Li bajarê Helebê û li taxên Kurdan yên di bin destê PYD'ê de grûpeke çavnixumandî ciwanekî Kurd revand û berev cihekî nediyar ve birin. Çalakvan Dara Heserî li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kir ku grûpeke çavnixumandî ciwanê Kurd bi navê Mahir Ehmed Îbrahîm ji duwazdehê Sibata 2021 ve ji taxên di bin destê kontrola PYD'ê de revandine û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Li gorî çalakvan Dara Heserî li ser rûpela xwe belav kiriye ku dema malbat pirsa kurê xwe ji rêveberiya PYD'ê dikin, bersiv ew e ku Mahir Ehmed Îbrahîm ne li cem wan e. Ciwanê Kurd ji gundê Qota yê navçeya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye, ji dayikbûyê sala 1990 ye, xêzandar e, bavê zarokekî ye.